Va tu keçikê tenê derdikevin. Belê. Ya dê çi karim derxînim? Îro rojeke xweş e, rojeke biharî ye. Heftê heyva Adarê 2021. Hemû malbatê li gel her du zarokê xwe yê xweş dikir. Hevdu re derketin seyraneke wisa biçûk. Ew jî dimîne wek bîranînek. Ta rojên mirov derbas dibin bê ku mirov bê hest bibe lê dema ew tişt awayê vîdeoyê tê girtin ew tişt bawerim dimîne û dema mirov lê vedigere piştî çend sala ew roja dibîne balkêş ji ber bo mîna bîranînek hate girtin.